والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا علم إلا ما علمتنا ولا فهم إلا ما فهمتنا. اللهم أسألك علما نافعا ويقينا صادقا ودينا قيما. Dersa me îro tefsîra derîkî ji deriyê kitêba me ya Tuhfet el-Xetîb deriyê tirsa Xwedê Teala di qelbê însan de ku nemîne wê çi bikê û tirsa Xwedê Teala ku dilê însan de hebe wê çi bikê. Xwedê Teala Ezze we Cel bêguman da xewfa ji Xwedê Teala tirs dareke ji dara îmanê ye. Însanê ji Xwedê Teala bitirse îmana wî heye. Însanê ji Xwedê Teala netirse îmana wî tune ye. Dara tirsê ku di qelbê însan de heye, koka qelbê însan asê ye. Wê timamê demarê xwe ev dara ha berdê timamê wicûda însan. Ev xewfa ha nake wê êtkiyê li çavê însan bike, neke nezra heram bike Xwedê tirsê, êtkiyê zimanî bike. Çiku dara tirsê demarê xwe berda timamê însan. Wicûda wî nake. Ne lê zimanê wî nake ya Xwedê Teala tiştekî muxalifê Xwedê Teala bêje. Wê berdê distî distî zulmê neke. Wê berdê nigî wî nake dera ku Xwedê Teala ji vir his nake. Ne meşê wê riya hana. Yanî dara tirsê ku di qelbê însan de heyî bi heyata însan timamê de giş bê. Belê. Ji wê wekî zalimê dinyayê weke Firew û Nemrûd tirsa Xwedê Teala tune bû. Xwedê nas nedikirin. Eger Xwedê nas kiribana wê tirsa Xwedê Teala jî Ezze we Cel dilê wa de hebana. Belê. Xwedê Teala dibêje Ezze we Cel di heqê ehlê îmanê de û di qarşê kafira de gotiye fela texafuhum. Gotiye kesên lî kira ji kafiran tirsin. Ve xafûnî în kuntum mu'minîn. Bila xewfa min dilê we de hebe, xewfa muşrika, xewfa kafira ya zalima dilê we de tune bê. Û Xwedê Teala gotiye Ezze we Cel Rehman Sûresî ayeta 46 a gotiye Welîmen xafe meqame Rabbîhî cennetan. Ew ê ji Xwedê Teala tirsihê, ew ê hesabê Xwedê Teala dikê, hesabê roja qiyametê dikê, hesabê qebrê dikê, hesabê mirinê dikê. Xwedê Teala gotiye cennetek ne nadimê de ez ê du cenneta ez ê bidimê de. Belê. Û xewf jî tirsa Xwedê Teala îbadet e ha. Ev xwe jî di hundirê xwe de îbadeteke ji îbadetê qelbê însan. Û em taeteke di xwe pê nêzîkî Xwedê Teala bike Ezze we Cel. Ew jî sebeb e û sedema ku însan dûr bixe, bibe perde di navbeyna însan û muxalefetê emrê Xwedê Teala Ezze we Cel. Û însan vê cî çiqa ku tirsa Xwedê Teala di lî de nemîne, însan weke hespê bêrişme ye ha, berdayî ye. Zadê kî wî nikeve nav de. Çiqas însanekî dîndar ji Xwedê Teala tirsiyaye. Çiqas însan ji xewfa Xwedê Teala Ezze we Cel ji riyê xirab vegeriyaye. Vêca xewfa Xwedê Teala meqamek ji meqamê salihîna ye. Xewfa Xwedê Teala Ezze we Cel Raxibê Esfehanî gotiye, El-xewfu minallah gotiye tirsa ji Xwedê Teala la yuradu bihi ma yexturu bil-bal bêjê ew xewfa ku qal dike ne xewfa mirov weke mirov ji yekî bitirsihê Weke mirov ji gurekî bitirsihê nexêr. Bêtî ew gotiye kes gotiye kestiş'ar el-xewfi min esed weke mirov ji heywankî bitirsê. Bel innema ew tirsa rastî yuradu bihil keffu an el-me'siyat el-me'asî. Ew tirsaha ku te ji guneha dûr bixî ew tirsa te ye. Tirsa Xwedê Teala Ezze we Cel. Û mirov nêzîkî taeta bike. Xwedê Teala gotiye zâlikellezî yuxewwifu bihillahu îbâdehu. Zâlikellezî yuxewwifullahu bihi Îbadehu ya îbadî fetteqûn Eva tiştê ku Xwedê Teala pê ebdê xwe tirsêne ya îbadê min ehlê min taeta min teqwayiya min bi xwe bigirin. Pêxember aleyhi selatu weselam wek Enes dibêje xorte kete ber mirinê de zemanê Resûlê Xweda silavê Xwedê Teala ser wî pêxembera bin. Ku pêxember bir serî tekinê got ya xulam we xêr e ya Resûlallah ku keyfe teciduk got çawa ye durma te çawa ye? A Gotî ya Xwedê ya Resûlê Xwedê welleh hêviya min ji Xwedê Teala pir e û wellehî ya Resûlê Xwedê ji gunehê xwe jî tirsim. Ha ev ha. Û Pêxember gotî te aleyhi selatu weselam gote sehabiya got la yectemi'ani fî qelbî ebdin gotî tirs û hêvî di yek cihî de di qelbê însanekî de kom be Pêxember gotiye aleyhi selatu weselam illa a'tahu Allahu ma yercuh we emmenehu mimma yexaf. Tiştê ku hêvî dike wê Xwedê jî bidî de, tiştê ku jê tirse jî Xwedê Teala Ezze we Cel wê jê xilas bike. Wê însan ji gunehê xwe bitirsê. Hedîsek heye, bîte ew însanê ku ji gunehê xwe natirsê weke mîna kirmêşekê berdê ser pozê xwe. Ne xema wî ye guneha dike, natirsê. Însanê ji Xwedê Teala bitirsin. Bê ji xêra Xwedê re em ev gotin negotibana, em ev xwarin nexwaribana, ev ev tiştê ham nekirana. Her hesab nefsa xwe dike sankî çiyaka û di bin siya wî de û ser de bikeve. Eynen gerek însan di vî halê ha de her saet. Hezretî Aîşe radiyallahu anhu ayetek xwend. Ev ayeta Xwedê Teala dibêje wellezîne yu'tûne ma etew. Gotî ew tiştê got ew kesê got tişt nihane dikin jî we qulûbuhum wecîle. Got tişta dikin jî li hê dilê ya bitirsa. Hezretî Aîşe got ya Resûlullah evê got lo dikin û tirsên, evê got zinayê dikin ji guneha tirsin, evê got diziyê dikin ji wê gunehê tirsin. Pêxember got çi eleyhîsselatu weselam? Got nexêr ya qîza Ebû Bekir, got ev însan ne ew in. Evê gotiye wellezîne yu'tûne ma etew we qulûbuhum wecîle ewê got li mêj dikin, şev li mêj e ha, û rojî digirin û zikir dikin û taet dikin lê tirsin ku Xwedê ji we qebûl neke. Îden tê xuyanî gelê bira emê me dibînin jî tê xuyanî ino tirs gelek qismî hene. Tirsa ji gunah heye yek. Û tirsa ku emelê te qebûl nebe ev jî tirs e. Di do. Û tirs nedî hene ji va xirabtir in. Bêj însan jî hene tirsa cehenemê ev jî heye. Hin jî tirsa hesab jî heye. Heta bû sebeb ku alemê xwarin nexwar. Hin sehabiyê kîram gelek ji tirsan heta ku hineka ji wan digot weke Hezretî Umer digot ji xêra Xwedê re ez mûk bane singa Ebû Bekir de bane Xwedê Teala ez nesekinandibam hesab min re kirana. Belê wallah. Ebdullahê kurê Ebbas Xwedê Teala jê razî bê ku Xwedê dema ev ayetaha daket ser pêxember Ya eyyuhellezîne amenû Ay gelê kesê îman bi Xwedê anîne Qû enfusekum xwe nefsa xwe we ehlîkum û malbata xwe naran weqûduhen nas wel hîcara xwe û malbata xwe muhafeze kin biparêzin ji wî agirî ku êzingê wê kevin ya star û însan in. Ku pêxember navê vê ayetê hat xwînê aleyhi selatu weselam. Xwînê. Ku gêncek li wir e. Ya pêxember jê tune ye. Fexerre mexşiyen aleyh. Bijê ket baylemîş bû. Bêhiş bû ket erdê de. Pêxember destê xwe dayîn ser qelbî wî. Ka sax e miriya. Ku qelbî hema lê dixe. Hema qelbî lê dixe. Pêxember aleyhi selatu weselam got ya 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 cihêl. Got bêje ya Resûlallah. Got bêje la îlahe îllallah. Got lawik subhan ev ayeta ha nake hingî êtkî lê kir. Gotî hefza xwe û zarokê xwe ji cehenemê bikin. Goxtî ev ayeta êtkî lê kir. Got qelbî sekinî. Got gote got la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Got pêxember mizgîniya cinnetê dayê da. Rabû sehabiyê kîram got ya Resulallah emîn beynîna yanî we gotin hê sax e hê nemirî te mizgîniya cinnetê de dayê da. Subhanallah. Aleykum selam rehmetullah. Ya Resulullah hê sax e nemirî te mizgîniya cinnetê dayê da. Pêxember got çi aleyhi salatu weselam got Xwedî Teala gotiya ma qê we nebîstiya got çi got ya Resulullah got Rehman suresî ayete çil û niha da çil û şeşa da welîmen xafe meqame rabbihî cennetan ê ji Xwedî bitirsê Xwedî Teala du cinneta bidî da yani cinneta ki Firdews jî mewa jî bêr heye. Xwedî Teala di Qur'anê de qala kesî nekir du cinnetî wen illa ehlê tirsêha. Ev xortê ha nake ji heybeta vê ayete ha derhal de mir jî. Bêjî mir ulema gelek bêjin ev xulamê ha mir. Hezretê Ebu Hureyra hedîseke cem Buxarî ku pêxember gotî heft beşê însana di bin siha erşê Xwedê Teala de ne. Roja sih peyda nabê. Yek ji wan însana qala yekî tenê bikin. Gotiye Reculun zekerallaha xaliyen fefadat eynah. Ew însanê ku Xwedê Teala bin sê erşê xwe de dihewînê, bijî yekî bi tena xwe maye û kes dora wî tune ye, ku hema were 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 ji nişkê ve ku li kelek hate qelbî wî û hate bîrayê gunhê wî û lo ew hizkirina Xwedê Teala kete qelbî de û keremê Xwedê Teala pê re kirî he rabû çavî hêsir kirin. Pêxember bê çavî hêsir kirin. Zanî ev hêsirê wê saetê Bawer gunhê emrî efû kê. Pêxember dibêje ew yek ji van nake ku bi tena xwe mew girî ji tirsa Xwedê Teala û ji xewfa Xwedê Teala û kerema Xwedê Teala pê re kirî û kêmanî di heqê Xwedê Teala de. Û Pêxember got ew ê di bin siha erşê Xwedê Teala dibe. Hedîseke dî Ebû Hureyra dibêje cem Îmamê Tirmizî gotiye, La yelicu nara raculun beka min xeşyetillah. Gotiye bi însanê ji Xwedê Teala tirsihê, ji Xwedê Teala tirsihê û agir nabîne. Heta hin selef-û salih wextê digirîn dirajne hêsirê çavê xwe li destê xwe vedikirin. Laşê xwe vedikirin ku ji bo laşê me neşewitê. Dera ku hêsir bigihî de agir nagihî de. Xwedê Teala me ji agir dûr bike ya Rabbî. Amîn. Îbnul Qeyyîm rehma Xwedê lê bê kitêba Terîqul Hicreteyn celdê yekê de gotiye heçikî tirsa yek ji ruknê îmanê ye û ruknê îhsanê ye. Ê ku meqamê murîda û saliha li ser wê ne. Û her sê mertebê îmanê îhsanê sê ne. Yek jê tirsa Xwedê ye, yek rê yek ya di dua omîd e ji Xwedê Teala û ya siya beriya çendakê me qal kir hizkirina Xwedê Teala ye. Tirs, omîd û muhebbet. Gereke her sê jî di qelbê însan de peyde bin. Û Xwedê Teala her sê Meqamê ha jî xewf û omîd û muhebbet kom kir tek ayetê de. Xwedê Teala gotiye, Ulaîkellezîne yed'ûn Ev in kesê Xwedê Teala Ezze we Cel gazî wa dike. Yebtegûne îlâ Rabbihim Ha hêviya xwe ji Xwedê Teala dikin. Hêvî, omîd. Eyyuhum eqrebu eqreb we yercûne rehmeteh û hêviya rehmayê dikin. We yexafûne ezabeh û ji ezabê wî jî ditirsin. Înne ezaba Rabbike kane mehzûra. Ew ezabê Xwedê Teala ezabekî bi şiddetlî ye, meriv goreke jê şiyar bê. Fezekere el-hubbe wel-xewfe wel-reca. Îbnul Qeyyim bi jê qala tirsê kiriye û muhebbetê hêviyê kiriye, umîdê û ricayê kiriye. Hezretî Ummu Derda bi ji rokê Hezretî Ebû Derda bi jê bêhiş bû, baylemîş bû ku rabû hişiya te serî wî ku lawkî Bîlal bir serî bû. Û gote layê xwe gerab ku derkeve. Piştî ku derket ji pîreka xwe dibêje Men ye'melu li mislî medce'î hâzâ Wê kî ji roja wek îro re kar bike. Men ye'melu misle sa'etî hâzih Wê kî ji bo wê saeteha bike, saeta mirinê ya. Wê kî ji min re bike, vaz çûm. Û rabû got, Gotina Xwedê Teala, Ve nuqellibu ef'idetehum ve ebsarehum kema lem yu'minu bihi ewwele merre ve nezeruhum fî tuğyanihim ye'mehûn. Gotî em ê qelbê wan, çavê wan biqulbînin ber mirinê de vêca. Thumma yughma aleyh. Ayet xwand û bihişt bû. Ayet xwand û bihişt bû. Thumma yefîqu felem yezel Yureddiduha hetta qubid. Ev ayetaha xwend heta ku Xwedê Teala rihî wî stand. Subhanallah. Ser vî ayetaha. Dahakê kurê Muzahim ku Hezretî Umer gotiye, Mesîh Şam bîya çi got? Hezretî Umer gotinî wî, Bê ji xêra Xwedê re ez beran bana, ehlê min xwedî kiribana, ez kiribana qelî û dermala û çi xwestibana bi serê min kiribana, A. Wa şer jê kiribana û goştên bela kiribana ya kiribana qelî subhana thum ekelûnî xwaribana û ji xêra Xwedê re ne însan bana ez ne însan bana li huzûra Xwedê Teala nesekinim. Yani o qeder ji hesab tirsa subhanallah. Yeke ku Umer Abdullah kurê Mesûd bêje wellahî eger min bixin navbeyna cinnetê û cehenemê de ev cinnet e ew ceheneme ye. Got ney binere. Min bixin navbeyna cinnet û cehnemê de. Û gotine min, Em ê te ozgur bikin, azad bikin, serbest bikin. Tu kîjanê dixwazî, cehnemê yan cinnetê? Cehnemê yan cinnetê? Yan tu bibî ax. Yanî tê cinnetê dixwazî cehnemê dixwazî? Û hê nebeliye ha. Yan tu kêfa xwe yî, em ê te kine ax, em te naxine cihê îxtiyarê de. Tu yekê ji vana kî hilbijêrî. Ku wellahî ez ê bêjim ya Rebî rihê min bistêne wê saetê û min bike ax hesab min neke xêrtir tu bixê navbeyna cehenemê û cenetê de. Çimku ez bixê navbeyna cehenemê û cenetê de ez nizanim yan ez ê xilas bim yan xilas nabim. Ema ku min kira ax ez xilas bûm. Ji hesab ev însan îdin xewfa wî ji hesabê Xwedê Teala bû Ezze we Cel. Malikê kurê Dînar gotiye ku qîza Rebî'ê kurê Xeysem, Xuseym, ku gote Hezretê Malik, ku babo çima tu ranakevê û alem gişt rakevin? Got, ku wellahî hingî agir tê bîra min, ku xewa min nayê. Subhanallah. Min got, yanî selef-û salih xew ji wan nebûn, ku wellahî hingî agir tê bîra min, ku wellahî xewa min nayê. Bişrê kurê Mensûr Got, Kuntu uqidu beyne yedey Ata'il Ebdî, got yekî revî Atayê Ebdî ye got navbeyna wî na got ber distî wî nakê got agir pê xistibû. Belê ye. Wehuwe Selîmîyyu min sigar tabiîn, ew jî ji biçûkê tabiîyan a. Û roka dinya cimidî bokê roja îro zivistan a. Fequltu lehu, min got ya Etaê kurê Suleymî, ya Eta yesseruke s-sa'a lew enneke umirte en tulqî nefseke fî hâzihi n-nar. Bijî tu dixwazî vê saetê te bavêjine vî agirê han, vî agirê han. Ha. Ve lâ tub'asu îlâ yewmil hisâb. Em ê te xina vî agirê şewitênin û tu hesab nebîne roja qiyametê go go Xwedayê Ke'bê kim. Bi qedrê Xwedayê Ke'bê kim. Wellahî me'a zalik we Rebbul Ke'be lew umirtu bi zalik lexeşîtu en tuxrace nefsî ferahen. Allahu Ekber. Bêje wellahî ku Xwedê Teala min bavêje vî agirê û xêr û hesab nedê min, bê ji kêfa vî agirî wê rihê min ji kêfa derkevê. Ji kêfa şewata îro ez ê ji kêfa mirim bes hema ji mehzûra Xwedê Teala hesab mir neke. Ev tirsa çunku zanin ku roja qiyametê guneh guneh hesab şedîd e û ê ku înadî meqal kir ser edaleta Xwedê Teala pêxember dibêje însanê ku hesab ware kin çû helakê. Ê hesab ware kin bê te ev kiriye ev kiriye ew çû helakê vê ca. Belê. Hezretî Îsa aleyhi salatu weselam gotiye, Îzâ zukira yewmel qiyame, wextê li cem Hezretî Îsa qala roja qiyametê dikirin, ku rabû ku wek pîreka ku zarokayê bimirî Hezretî Îsayê Mesîh aleyhi selam ser wî pêxemberê me temamê pêxembera selat û selam bin ku digiriya û digot, Çênabî Îsayê kurê Meryem bisekinê û qala agir cemê ke. Dema qala agir dikirin Hezretî Îsa digiriya wellahî. Zurara Kurê Ibn Ebî Ewfa got roja fecrê got pêşiya alemê li mêj dikir. Got rokî ev ayeta xwend, Feîzâ nuqira fi'n-nâqûr, roja pif dikine vî sûrê han, fezâlike yewmeizin yewmun esîr, ew saet saeteke teng e, ew saet saeteke zor e. Alel-kâfirîne geyru yesîr, li ser kafira ne sivik e. Saeteke zehmet e, li ser kafira ne sivik e. Got ser mêja sibehê de rehma Xwedê Zurara kurê Ibn Ebî Ewfa got ev ayet xwend û mir. Alema bi îmam. Subhanallah çawa ayet xwendin yanî. Ayet xwendin îtkî li qelbê wan dikir. Quran dixwendin îtkî li qelbê wan dikir. Umeyye Şamî got li camiyê digirî û heta got dengî nake ser cemaetê diket got alim re hesiz bû. Ji girî wî re hesiz bû ku pîreka digirî. Got li mêja me mexira dikê ku heya newe camiyê. Ha. Ku an dengê xwe kêm ke ya newe camiyê. Rabû got çê? Got wellahî huzna roja qiyametê, got xemgîniya roja qiyametê got ne li hesrên bisekin, ne li mal û ne li vir. Got hema hebikî ku ez digirîm bênam ferhet bê. Got ez a vê saetê poşmanî feyde nake. Ehnefê kurê Qeys got sibehê dirabû got find vedikir find û agir diberdayê destê xwe dayîn ser agir digot his his got ha de bîne ha de bîne hîs bike hîs bike tê di roja qiyametê tê şewa bikê. Destê xwe dayîn ser agirê wê findê mûmê û digot his his got de ji xwe re his bike lê biner çiqa têşihê a ma çi me te ew guneha kir Çi me te ev guneh kir? Çi me te ev guneh kir? Tanî bîra xwe û dikişand ji gunehê xwe tewbe dikir. Vêca ê şair qesîdeke wî heye, gotiye, Ya amînen min qebîhil fi'lî minhu ehel etake tewqî'un amîn ente temlikuhu Ey kesê gotê emelê te qebîh e, çirkîn e. Bîma xirantî ji te re hatiye, Yan îmza cem Xwedê Teala ji te re hatiye inu tê ji cehenemê xilas bê. Cema'te şey'eyn emnen we ittiba'u hewa. Bê du tiştê mezin bi te re ne ya te ji te hebê. Hem tu li xezeba Xwedê Teala êmin dibê û hem ittiba'ul hewa tu gorî qifa xwe derê. Hâzâ we ihdâhumâ fil mer'i tuhlikuhu. Bijî ev do ne, bijî yeke tenê mala însan xira dike. Bê çawa do bi te re bin. Wel muhsinûne alâ derbil mexâwifî we qed. Ji ehlê Xwedî Teala pak û baş ser ya başiyê dimeşin, Sarû we zalike derbun leste teslukuhu. Bi jê rêka lê tu ser nameşî. Ferratte fî zer'î weqtel bedrî min sefehin. Bi wextê çandinê te çandiniya xwe nekir ji bêeqliya xwe. Fekeyfe inde hesadin nasî tudrikuhu. Tê roja çinînê vêca tê çi biçinê? Te ne çand, tê roja çinînê tê çi biçinê? Belê. Îmamê Şiblî ji ehlê tesewufê ye. Got dua dikir, digot, Got ji xêra Xwedê re ey Xwedayê tu xeybê zanê, navê min li cem te çi ye? Te çi nav li min kiriye? Ez kêfxweş im yan însanekî mehrûm im? Ji xêra Xwedê re min zanî çiqas gunhê min hene, tu ji min razî yî yan na? Û ji xêra Xwedê re ya Rebî ez zanim dawiya heyata min jî emelê min çawa bê. Got ey Xwedayê got destê destê got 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 rihê alemê di nav destê qudreta te de ya. A tu qelbê min ji riya xwe şaş nekê. Û êvara got digirî dikire fîgan. Û digot ya ruhnahiya çavê min. Digote Xwedê Teala got ya lezeta qelbê min. Ku Xwedê ya Rebî tu bi qedrê xwe kê ez ji çavê rehma te nekevim. Bê filan keso ji çavê me nekeve ha. Çavê me de xwe bêqîmet neke ha va. Got ya Rebî min di çavê qudreta xwe de min bêqîmet neke ya Rebî. Hâzâ firaqu beynî û beynek. Equlte hâzâ firaqu beynî û beynek. Got ya Rebî ji min re nebêje min û te me terka hevdu kiriye. Me terka min neke ya Rebbil Alemîn. Belê. Me Umranê Xewas got ser koprîkê dimeşî, Subhanallah, ekî ehlê Xwedê bû. Got, Ya Rabbî silametî bide me, Ya Rabbî silametiyê bide me, Ya Rabbî silametî bide me. Wekî dibê Ya Rabbî star, Ya Rabbî star. Yanî serê vê kopriyê em silametî derbas bin. Got, Çima tu welê dikê? Got, Wellahî stêr me bîra xwe, meşa alemê ser pira selatê roja qiyametê û bihîstiyê Pêxember gotî çiqas alem jê dikevin. Ha got, stêr min bîra xwe vê saetê. Wextê Îblîs laneta Xwedê Teala lê bê, bêemriya Xwedê kir, Xwedê Teala toqê le'endê xist wî de, Xwedê Teala cineta xwe qewirand. Got Mîkaîl û Cibraîl xwe dane alîkî û got giriyan. Û giriyan hêsrê wan nake got herikî. Xwedê Teala Ezze we Cel got zanê ji wan re pirsî got ji bo meleketî dî jî guhdar bikin. Got ya Cibraîl ya Mîkaîl. Got çima hewr di vî giriyê hat kin? Got ya Rabbî Ma ma ne'menu mekrak. Û ya Rabbî bi xwe em izzeta te kin û qederê te kin em li xezeba te êmin nabin. Te jî me te şeytan rutbelî bû tu avêtî. Ya Rabbî tu min tu ji rehma xwe me neavêjî. Yani tirsan têkevin wî halê şeytan de. Xwedê Teala Ezze we Cel me bidê xatirê wa. Îmamê Xezalî xwedî Ihya Ulûmiddîn gotî çi? Gotiye Muqeddîmatul xewfî erba. Gotiye serkêşê tirsa Xwedê Teala çar in. Yek jê tu terka gunhê xwe bikî. Ev sebeba gotî xewf te çêbê. Wa kithratul xusûm ellezîne medû îlel mezalim. Û bêne bîra xwe ev kesê ku zalim hene huzûra Xwedî Teala. Û ya duwe bêne bîra xwe bê çiqas ezab û îşkence heye di heqê însanê asî. Ya siya ku bêne bîra xwe çiqas zeîf î di roja qiyametê. Ya çara ku bêne bîra xwe qudreta Xwedê Teala Ezze we Cel vê dunya çi bi serê te bike li wê axretê çi bi serê te bike. Ku esbab tu bênî bîra xwe van tişta bêguman wê xewfa Xwedê Teala Ezze we Cel wê bi te re çêbê. Ku yek hebû navînakê ku Dînarul Eyyar bû. Ku însanekî gunehek nema guneh kir. Belê. Kitêba Mewsû'et el-Exlaq de ku derbas bûye Dînarul Eyyar Ku xort bû, got pîr dija wî ku we'z lê dikirin, got lawê min bes îşkê vexwe, bes diziyê bike, bes tadîl alemê ke, li Xwedê vegere. Got ev gotinê ca wî qet neguhî wî de. Got roj derbas dibûn, subhanallah, got rokê hate ser mezelekê, got dît însanek miriye, hestî derketiye. Em cara însana dibîn hestiya derketina bi ya Rabbî biner devê wan, taximê wan, guhê wan çûye, pozê wan hestiyek maye. Destê wan çiqa werzîne. Em jî wek wan werin subhanallah. Eyn wek wan. Belkî hinek pêl hestiyê me ke hestiyê me jî bikine ax û tiraf. Ku raşt hestiyekî dînarê eyar û raştî. Ku horê kir ku ferdî hûr bû. A ku saetê ku bi xwe fikirî ku belkî ez jî wek vîna kê halo min werê. Min ey zê mirê. Min ji kevme axê de. Min hestiyê min jî rizê. Û rabû gote nefsa xwe. Û ya nefsa min, ku be nisbetî jî tê mirê, hestibê te rizî, tê ke vî halê hada, ma ev riya gunehkariyê û isyanê qê ne bes e tu jê vegerê. Got hate malê, got rengê wî moralî nexweş e. Got cayî jî ey nerê got layê min çi bela te ye, çi bi serê te hatiye? Û yadê got hema rehma xwe li min ke vê saetê û ji min re Got ji min re cil ne qalind bêne. Got çû çekê ê rîs ê qalind anîn got xwe kir. Got yadê got îro pê de got muamela koleka min re bike. Got eynz kolek muamelê min re ke. Got rica kir rica xwe. Got xiste odekê de û lingî distê girê dan. Got bes dilê lawê nemêne. Subhanallah. Rojê got nanê cehî dayê de dinan danê de û dismêja wî nakê misînek av danê dismêja xwe digirt ew nan dixwar. Gotibû şev haşa weke gura got xista girî û fîgan. Got cayî gotî lawê min got ma te ra nakevê ne xewa te haya ne xewa me haya ne xewa cîran haya çi bi serê te hat. Got ya Rabbî got gazî Xwedê Teala te got ya Rabbî tê çi halî tê min hesab bikê. Got ya Rabbî. Ez ebdê gunehkar tê min xê ku da cehenemê de. Got ya Rabbî got va min tewbeyê ma tê min efû kê tu min efû nakî. Got ya Rabbî va ez hatime tê min qebûl kê tu min qebûl nakî. Ha. Got her xwe îşkence dikir subhanallah. Got rokê şevekê got Quran dixwend. Fewerabbike lenes'elennehum ecmeîn. Ya Muhammed bi Xwedayê te kim em ê hesab gişa re kin. Emma kanu ye'melun tiştê got kirin. Got rabû di vê ayeta hat sekinî û duşince kir. Got weke me'rekî got wilo kete erdê de baylemîş bû kef ser devî ket. Subhanallah. Got ca wî hat got gaz wî kir got çavê xwe venekir. Got bêhişa tevizî ya. Got rih lê nemaye kîlo daye zeîf bûye çavî derketina demarî derketina. Got ya ruhnahiya çavê min bijê layê xwe ya ruhnahiya çavê min. Got eyne el-multeqa? Got va tê mirê, tê herê ku dê vêca? Got bi dengkî wilo zeîf, wilo bi melûl. Got ya dê eger roja qiyametê tu min li erda mehşerê nebînê, got ji xwediyê cehenemê pirse, xazinê cehenemê navî Malik e. Ha, pirsyariyan bike. Got eger tu min li erda mehşerê nebînê, got ji xazinê cehenemê pirsyariyan bike bê halê kurê min çi ye. Got rabû got qîrek da. Got rih sparte Xwedî Teala û dînarê eyar got şehîd çû. Subhanallah. Bine ehlê Xwedî Teala çawa ne? Hesab kes îro hesab xwe re nake. Kes îro hesab xwe re nake. Ne hesab xwe re dikin, ne bi zarokê xwe re dikin, ne bi nefsa xwe re dikin, ne bi malbata xwe re dikin. Rahibekî minarek çêkiribû, minarek çêkiribû got pîrekek hat di bere çû. Got di ketey pîreke hat. Got da kete jêr Gote got pîrek gotî ma turîd got tu çi min dixwazî ya rahib. Aleykum selam. Got dixwazim ez werim cem te. Pîrekê fehm kir. Got walla dûrî te ye. Got çima? Û gotiye wallahî ez naxwazim hetka te rojiya qiyametê û rûreşiya te rojiya qiyametê ser distên bê. Ha. Yani ez naxwazim ez bime sebeb te ji riya Xwedê Teala derxim. Rabû got vî rehbî hanakê got girî û kete minara xwe de û qesîde got. Got Enel musî'ul muznibul xatî el muferritul beyinu îfratî fe in tuaqib kuntu ehlen lehu we ente ehlul efwi en xatî. Got qesîde got got ez im ê gunehkar ê ku gunhî wî nake pir in. Ê ku ceza dike tu yî ya Rabbî, ê ehlê efwê jî tu yî, tu gunehê min efû ke ya Rabbî. Û got, Ey Xwedayê min û Seyyîdê min! Got bi rehma xwe û fedla xwe û kerema xwe tu min hedayet ke, tu min şaş neke care din. Got rabû di wê minaret de got deng hatiye û gotiye, Fenûdiya Ud, got jê re gotin vegere minara xwe. Got vekera û giriya heta her du çavî kor bûne. Û pişta wî tewiyaye û heftak neqediya got ev jî ji tirsa wê saetê got wefat kir. Dawî de meyvê tirsa Xwedê Teala çi ne? Ê bitirsê gotî encamê wê çi ne? Sinûca wê çi ye? Yek jê du cineta Xwedê Teala wî bidîde. Ya duwa, ê ku ji Xwedê Teala bitirsê axretê natirsê. Ê ji Xwedê Teala netirsê roja qiymetê Xwedê Teala wî tirsênê. Siya, delîlê înno îmana te saxlem e. Ê ku tirsê. Ya çara, xewfa Xwedê Teala tirsa wî delîlê hizkirina Xwedê Teala ji te re ye. Ava zanibe. Ya pênca, sebebê ku kêfxweşiya dinyayê ye û kêfxweşiya axretê ye. Tê her du alema tê mesrûr bê. Ya şeşa, sebebê hîdayeta qelbê te ye û tu ji guneha dûr kevê. Ya şeşa, ya em bêjin ya dawî vêca, însan ji gelek guneha xwe dûr dixê, çunku zanê ku Xweda heye wî dibînê, wê mukafeatkê jî di xêrê de û cezakê jî ku vî însanê riya Xwedê Teala berdê. Xwedê Teala Ezze we Cel bi vê dinyayê jî me mesrûr bike. Me kêfxweş bike û Xwedê Teala me bixe ji wan însanan hesabê Xwedê Teala dikin, ê ku jê tirsihên, ê ku hesabê roja qiyametê dikin. Ya Rabbî tu me şaş neke li vê dinyayê ha nabeyna me guneha starê û nûrê û dîwarekî ji rehmê dêne ya Rabbî tu me şaş neke ji riya îmanê tu gunehê me efû ke tu stara xwe li me ke dê û bavê me û cemaeta hazir ehlê îmanê û starê li me ke ya Rabbî. Ya Rabbî ehlê guneha emin Ehlê efwê tu yî, ehlê îhsanê tu yî, ehlê keremê tu yî, ehlê xêr û bereketê tu yî. Tu me ji fitna dinyayê xilas kî bi rokî spî. Ya Rebî bê îman em ji vê dinyayê bar nekin ya Rebî. Bê îman em ji vê dinyayê bar nekin ya Rebî. Bê îman em ji vê dinyayê bar nekin. Amîn. Elhamdulillahî Rabbil alemîn. El Fatiha.